گوندکی عفرینا روژاوای کردستانی راستی زورداریەکە گرانتێ تەقینا ماینên çandî ji aliyekî ve bin pêkirinin li ser destê grûpên çakdar ji aliyekî din ve. Gundê Qêsim ku bi ser navçeya Raco ya gundewarên Efrînê ve ye. Niha bûya mîna zindanekê welatiyên wî gundî rastî zordarî û êş û azarên giran tên. Li gorî jêderên taybet ku grûpa Ehrar Eşşerqî ye. Gundê Qêsim rastî talankirin û diziya piraniya kelûpelên malên gundiyan kirine. Herwiha zilamên gund gelek caran li qada giştî komkirine ve kulîn bi wan re pêkanîne. Li gel vekulînê eşkenceya derûnî û laşî bi bihaneyên corbicor li ser wan bicîkirine. Her li gorî jêderên taybet ku dema çekdarekî grûpa Ehrar Eşşerqîyê diziya maleke Gundê Qêsim dikir, bombeyek pê de teqiya û lingê xwe ji dest da. Piştî wê yekê grûpa Ehrar Eşşerqî gundî bi teqandina wê bombeyê tometbar kirin û gule bi şêweyekî hovane li ser welatiyan re berdan ji bo tirsê têxin dilê wan de. Roja yekşema borî jî welatiyê bi navê Şêx û Henan dema ji gundê Elşiyûx vedgeriya gundê xwe ango Gundê Qêsim rastî guleyan ji aliyê çekdaran ve hat bi bihaneya ku ew endamekî pêdê ye. Her li Gundê Qêsim grûpa Ehrar Eşşerqî rêbendek li pêşiya gund li nêzîkî guvaşgeha Slêman Sîdo danîne. Hemû çekdarên wê rûn û xumandîne. Hemû kes otomobîlan talan dikin. Pareyan jî ji wan distînin. Beriya çand rojan jî wê grûpa çekdar çûn û hatin li Gundê Qêsim qedexe kir û kete amadebaşiyê de bi bihaneya şaneyên razayiyên pêdê û wê bihaneyê agir berdan çiyayê rîşê yê nêzîkî gund. Di encamê de bi sedan darên daristanekê û darên zeytûnan yên malbata Ehmed Çolêq şewitandin. Ji aliyê xizmetguzariyê ve jî li Gundê Qêsim ava vexwarinê tune ye û elektrîk jî tune ye. Tevî got li nava gund bîrên avê hebûn lê ji ber diziya motorên avê ew bîr rawestane û gundî neçar dibin biçin ji navçeyên din avê bi buhayekî bikirin. Herwiha Gundê Qêsim rastî kêmbûna xwarin û keskatiyê tê. Gundê Qêsim mînakeke ji bin pêkirinin ku derheqê welatiyên Kurd li Efrînê têne encam dan. Herwiha mînakeke ji wêneya giştî ya êş û azarên welatiyên Efrînê. Ji aliyekî teqîna mayînên ku pêdê beriya ku ji Efrînê werne derkirin çandibûn. Ji aliyekî din ve bin pêkirinin li ser destê grûpên çekdar ve têne encam dan. Bi bihaneyên corbicor ku wan grûpan pêdê ji xwe re kirine bihane ji bo dizî û talankirin sizadana welatiyên Efrînê.